Silav û dem baş bînerên hêja ez ê bi we re bim bo pêşkêşkirina rojeva îro. Tikaye bi me re bin heta dawiya bernameyê. Îro li Îranê her dengek ku bixwaze bas ji rastiyan bike û her pênûsek ku bixwaze tarîtiyê bişkîne û her ramanek bixwaze ku bi azadî bifikire, di bin siya gef, girtin û zextan de henase dikişe. Di heyama van çend mehên derbasbûyî de pêlek nû a tepasekirinê bal kêşandiye ser civaka medenî. Ji çalakvanê mafê jinan ve bigire heta rojnamevanan, ji mamosteyê zimanê kurdî bigire heta digihîje mamosteyên qutabxane û nivîskaran. Rejîma Îranê di heyama van 40 û çend salên derbasbûyî de her tim hewl daye ku rastiyan rastiyan bi girtin, tirs û bêdengiyê weşêre. Lê her carê bi her girtinekê em dibînin û yan bi her dûrxistinekê agirê hişyariyê di dilê civakê de geş û geştir dibe. Rejîm hewl dide ku wêneya civatek bêdeng bêdeng û guhdar biafirîne. Lê rastî tişteke din e. Rastî rastî berxwedana bideng û bi helwêst a dilê civakê ye. Di rojeva îro de em dixwazin li ser vê rastiyê qise bikin, li ser kesên ku bona agahdarî û xizmet bi gelê xwe, jiyana xwe li ser dest danîne. Em em ê bas li ser mamosteyên ku waneyan zimanê Kurdî hînî zarokan dikin. Ji rojnamevanên ku rastiyan dinivîsin. Heta eger sibê di girtîngehê de bin. Ji çalakvanên ku van pê weye azadî tenê peyvek nîne belkî mafê her takeke di civakê de. Û bas rejîmekê bikin ku mana xwe di girtin û tepesekirinê de dibîne. Li dîroka li dîrokê de hemîşe me dîtiye ku dîrok tayê van kesan e ku di tarîtiyê de çirayek an em bêjin ronahiyê girtiye destê xwe. Nek ew kesên ku di tarîtiyê de dijî ronahiyê bûne. Belê bînerên hêja di her li vê derheqî û li ser vê mijarê me daxwaz ji Kekê Resûl Gerliban, çalakvanê medenî û her wisa rojnamevanê Kurd kiriye ku li rêka înternetê bi me re be. Kekê Resûl tu gelek bi xêr bê ser sera û ser çawa. Gelek spas bo te, silav û rêz bo te Kekê Sîna û hemû bîner û bîserên Kurdkanalê û bi taybet bernama we ya gelek balkêş ez di xizmeta. Spas. Kekê Resûl di heyama van çend mehên derbasbûyî de bi taybetî piştî şerê 12 roje yê Îran û Îsraîlê em dibînin hejmareke zêde ji welatiyan û bi taybet çalakvan ji aliyê hêzên ewlehiyê rejîmê ve roj bi roj rêjeyê van zêdetir dibe. Bi nêrîna te hokara sereke ya vê yekê çi ye? Kekê Sîna ew hokaret em dişên teqsîm kene du beşa. Beşek ew emniyeta derûnî, emniyeta rewanî û emniyeta siyasiya rejîmê piştî ew şerê 12 rojî digel Îsraîlê hate şikandin. Ez bawerim rejîm dixwazî bi van girtinan, bi van bazdaştan ew ê nûşa bidet ku hêşta li ser hêza xwe heye, hêşta ser ew hêza ku hebû mawe û ew emniyeta wê nehatiye şikandin. Yek ew ya din ew mekanîzma ew mekanîzma serkutkirinê li serdema Komara Îslamî ew nêzîk 50 sala da hebûye. Lê ew taybet em bêjin piştî şerê 12 roje zêdetir bûye û gelek bihêztir bûye yanî xeşintir wek Farsî dibêjin xeşintir bûye û rejîm hewl dide bi etîketên sîxorîkirin yan hewkarîkirin li gel dijminê xwe ew çalaka ew kesên ku xebatên siyasî dikin ew kesên ku çep in di hemberî rejîmê de ne ewan bigirît û serkut ket û ew ê jî ew ê jî bi xwe em dikarin bêjin yek dixwazî tirsekê bêxte dilê miletê de ya dî jî dixwazî ew ew dewletên derve ew ê ku digel rejîma Komara Îslamî de mutehid in dixwazî nîşanê wan bidet ku ew hêza wê ew insicama wê her berdewam e û ew dewletê xaricî jî kê ne yek ew dewlet in ew ê ku em bêjin Koryaya Bakur e, Rûsye ye û Iraq e ew ne tiştekî dixwazî. Bi wan îspat kir ku hêşta ew insicama wê berdewam e. Durust e. Ew givaşên ha ji aliyê rejîmê ve çi peyameke taybetî heye bo civak û gelê me di Kurdistanê de? Ev jî em dişên bînin peyamên daxilî û peyamên derveyî teqsîm ke. Em bêjin ku erê peyama wê ya resmî, bihêre em ewilî behsa peyama resmî bikin. Peyama wê ya resmî ew e ku her îtirazek, her em bêjin berxwedanek ku hebî di nav cografyaya Îranê de ew e wek tehdîdek ji bo emniyeta millî ya Îranê dihesibînî tu wê serkut bike. Ema peyama eslî û ya waqîî çi ye? Yek tirseke ji bertengên siyasî yanî yek dixwazî huşdarekî serîh, huşdarekî ron bide te ew kesên ku wan em bêjin çalak û ew kesên ku van xwepêşandana bi rêve diben yek huşdarê bide te wan ku erê her kesek bixwazî di hemberê me de rawestît em ê serkut ken û bigirin û êdam ken ya dî Dixwazît ew neteweyên ku fars nînin ewan pawê te perawêzê de îca çi bi berçespa tecziye telebê bît, çi bi berçespa mezhebî û ayînî bît yan bi her berçespek dî ya hewkarîkirin digel opozisyonê. Ya dî dixwazîtin ew hêza ciwakiya gel bişkînîtin ew hêza civakî ku eve dibîte sebeb ku ew xwepêşandan û ew berxwedan çêbin, ew ê jî bi rêya bazdaşta û nimûneînana ew çalakên ew ê ku em bêjin zêde bi navbang in, bi nimûneînana wan dixwazît ew hêza civakî bişkînît. Her wekî eger bîra me bîtin Wextê Mîr Huseynê Mûseyî û Kerûbî girtin, piştî hingê cimaetekî herî zêde gotin dema Mîr Huseyn bête girtin, dema Kerûbî ku yê wan e bête girtin, êdî em ma em ê bikarin çi bikin û hingê ew hêza îctimaî bi rêjeyekî herî zêde hate xwarê. Lê ew ê başiyê xwe jî hene, xirabiyê xwe jî hene. Ew e xirabiyayê ew e ku ew çalak têne çalak. û civaka medenî tête fetisandin, tête temirandin. Ê başiyê xwe jî hene. Ew xwepêşandane ku têne fetisandin dibîte agirekî bin xoliyê de û ew kerbûkîna giştî ya xelk ku di bin fişarekî zêde ya emnî de ye, dikarî rojekî ewe biteqît û gelek guhorîna çêker û ya din ew başiya wê eye ku başiya wê ew e ku ew baweriya giştî jî bi rêjeyekî herî zêde tête xwarê. Kekê Resûl me bas ji me bas ji peyam û rola civakê kir û bi taybetî tepesekirina ji aliyê hêzên ewlehiyê rejîmê ve. Pirsiyara me ya sê ev ye. Asta bandora çalakî û xebatên çalakvanan di civaka me de çawa ye ku rejîm em dibînin bi vî awayî roj bi roj gevaşan zêde û zêdetir dike? Aya bandoreke berçav heye? Ê 100% çalaka bandora xwe ya berçav e ku ew pirsa rejîmê lê heye. Bi taybet bi taybet çalakên etnîkî û çalakên lokal yan em bêjin mehelî ku zêdeyî rêjeya zêde ya bazdaşt û girtina di nav çalakên etnîkî û çalakên lokal yê pîramûn yê dora Îranê de ye. Ew çalake ew ê ku etnîkî ne yan mehellî ne yan her yê Tehranê jî dikarin tewnekî raçînin bo îtila'resaniyê bo hindê ku cemaet pê bihesî çi derdora wan diqewimît û peywendiyê çêdike ew çalake me peywendiyekî baş çêdikin di navbeyna Xwastekên aborî û civakî digel xwastekên siyasî ku ew e pirseke. Herî mezin e rejîmê heye û naxwazît ew xwastekên aborî û civakî bibine xwastekên siyasî û bibine bela serê wan. Û ya din çalak bi çalakiyên xwe ew agahiya giştî zêde dikin bi bikaranîna torên civakî, medyayên civakî û ew peywendiyên lokal, peywendiyên mehellî ku di navbera xwe û xelkê de çêdikin û ew dibîte sedem ku ew rewayeta nefermî, rewayeta xeyr-resmî di hember rewayeta resmî ve hikûmetî de çêbît û sur'etek bête îtila'resanî yan em bêjin agahîdan bi xelkê û rejîm gelek li vê tiştê dipirsît û eger em baş lê binêrin ew kesê zêde hatine girtin yan civaknas in yan rojnamevan in yan jîngeparêz in yanî zêde li wan nehatine girtin. Kekê Resûl me basê bandora çalakvana kir. Em dibînin her çalakvanek ege bixwaze bi agahiyeke tev yan hişyariyeke tevav kar bike em dibînin li beraber rejîmê ve siyaseta rejîmê ya girtinê û tepesekirinê berûrû dibe û berdewam têne girtinê. Girtina van eve ciyê xwe de pisyara min ev ye ku Berteka civaka navnetewî li hember vê givaşê û van girtina yanî van çalakvana çawa bûye? Aya civaka cîhanî bi dirûstî û weke xwe van reftarên hovane yê rejîmê dibîne? Bere xwe de eger em bên behsa saziyên mafê mirov yan hindek saziyê din ku ser van mijara şol dikin, ewane biryarê xwe diden, hewlê xwe diden, agahiyê xwe diden, amarê xwe diden û hindek dewlet, hindek hikûmet jî tên vê giwaşê, vê serkutkirinê mehkûm dikin. Lê wextê em têne beşa emeliyatî de, beşa ku lazim e şolek bête kirin, em dibînin ku ew zixtene, ew giwaşene bo ser Komara Îslamî tenê hindek Guvaşên dîplomatîk in û çi iqdamekî em bêjin bi kêrhatî nayê tekirin xwe em elbet evê jî delîlê xwe hene, mebestê xwe hene ku yek ew behsên jeopolîtîkî ye, behsê şer e, behsê ew riqabetên hêza, riqabetê qudretan e û olewiyetên ewlehiyên siyasiyên nêvnetewî yan bêjin siyasetê xaricî gelek ferq kirine, gelek ciyawazî tê de çêbûne û gelek têkel bûyne. Ya delîla duyê Hindek hêz, hindek dewlet yan hindek hikûmet hes nakin bi mehkûmkirin bi givaşên ku dikarin ser Komara Îslamî danîn, hes nakin ew bertekê aborî û bertekê emnî bo wan hebin. Ku em dibînin Komara Îslamî çi dema hes ke du mûşeka tê dirake tawîte filane erdê û bo wê çi xem nîne ka tê çi bête serê miletê. Û ya sêyê ku gelek girîng e ew amar yan em bêjin dêtayê lazim ku pêwîst in bi deqîqî di destê van dewleta yan dişên bêjin van hikûmeta de jî nîne hindeka de ne hemiya ew ê ku bi kêrhatî bin yanî ew giwaşa wan bi kêrhatî bin di mecmû di kula ez dişên bêjim Ew civatên navneteweyî, ew dewletên bîhanî ew ê taybet ew ê rojavayî dibînin, mehkûm dikin ema nikarin şûlekê bikin. Rast e. Kekê Resûl te di bersiva xwe ya berî niha de te amaje bi rola torên civakî kir. Lê re pirsiyarek bo me tîne pêş, ew jî ew e ku rola torên civakî, medya û çalakvanên siyasî yên derveyê welat li derheq şikandina vê bazne ya em bêjin sansorê çi ye û çende girîng e? 100% torên civakî yan em bêjin ew medyayên nêvnetewî ya heta çalakên li derve ne ku destê wan vekirîtir in, ew ne rola xwe ya taybet heye. Lê şert û mercê xwe jî heye. Ew kesên li navxwe de ne taybet torên civakî bi kar tînin. Ew torên civakî kirine amûrekî herî girîng, herî baş bo îfşakirina girtiyan. Em dibînin hemû rojê bi sebeba ew torên civakî navê çendîn kesa taybet li Kurdistanê tête gotin ku hatine girtin bi rêya torên civakî, bi rêya storiyekî, bi rêya hindek yanî ew kesên ku heta dikarin bêjin rojnamevan û çalakên medyayî jî nînin. Û ya din ew torên civakî wekî berê jî me amaje pê kir, torên civakî di hemberî rewayeta resmî de rewayetekî lokal çêkirine ku riwayeta resmî hawêtiye qiraxê cemaet êdî kes guhê xwe nade riwayeta resmî û hewl didin zêde ew riwayetên lokal guhdarî bikin lê ew metirsiyê jî heye ku rejîm û hêzên emniya rejîmî bi rêya hekkirin, bi rêya rasetkirin, çavdêrîkirin ew çalakên pişt wan torên civakî ya Bigirî tu îtihama wan bide tu wan powête bazdaşt û zîndan û metirsî ser wan heye. Medyayên nêvnetewî jî ewan jî rola xwe heye. Bi rastî rolekî girîng hene. Ew in ku ew zixt û fişara zêde dikarin danîne ser dewletê Ser her hikûmetekê ve hikûmetê naçarî bi bertekekê, wakonişekê bikin lê ew ê jî şerta xwe heye, ew şerte jî ew e ku ew fişare, ew zixte berdewam bî û ew fişara siyasetmedara ser medyaya nebîte sebeb ku ew dest ji vê zixtê û vê fişarê berde. Ya sê ku layê min bi xwe gelek girîng e, behsa diyasporayê ye, behsa çalakiyên li diyasporayê ye. Ev ê ez dixwazim bikim me du beş. Em eger behsa civaka medenî li Îranê bikin, em dê bên behsa diyasporaya Îranî bikin, diyasporaya cografyaya Îranê bikin ku ew ê em dibînin bi her car tête gotin ku ew kesene ji bin di bin çavdêriya nehadên emniyê rejîmê de ne têne tehdîdkirin, têne terkîbkirin û têne tirsandin û heta malbatê wan jî di bin zixt û fişarekî herî zêde dane. Yek ew, ewa dî em bînin eger ne em bînin tenê Rojhelatê hesab bikin, Kurdistana Rojhelat sereray ew hemû fişarên ku navxwe de heyne wek kesên ku di merzên siyasiya Îranê de ne lê me yek xisar heye. Ew jî ew e ku Kurdên derve ez dikarim bêjim sedî nehwê dê wan hizbî ne. Ew hizbîbûne bûye sedem ku em nekarin diyasporaya Rojhilatê de bi başî bi ciwanî nexşê xwe bileyîzin û hizbayetî mixabin ew kêşe yan em bêjin ew îxtilafên di nav hizba de heye em di nav çalaka de jî dibînin û ew e xisarekî here mezin e dibî bête çareserkirin. Û ew ne gelek girîng in, ew çalake ne, ew ê ku li diyasporayê lê tenê bi tenê destê wan çi nayê lazim e gelek şop ser bête kirin û eger torên civakî û medyayên nêvnetewî û ew çalakên li diyasporayê her sê bikarin hemahengiyekê di navbera xwe de çêkin, bawera min dê gelek karê mezin bêne kirin. Kekê Resûl, wekû davî pirsyara min ev e ku cenabê te yek ji van kesa bû ku dema li navxwe welat bûyî berdewam di meşa kar û çalakiyên xwe de yên medenî û rojnamevanî berdewam ji aliyê hêzên ewlehî ve yan egê gotî hêzên serkûbger ve hatî girtin û egê gotî givaşên zêdetir hatine ser ve. Ez dixwazim ev vê bêjim. Xwastên van çi bûn yan ku em bêjin ew tiştê ku intizar li ve hebûn, çavruanî li ve hebûn, ew tiştene çi bûn? Ku ve becî neanîn ya ve nedikarîn ûn becî bînin. Yan ku ez bêjim encam dibû gevaş û encama vê jî her ew bû ku gêşte gevaş û girtina meselen kesên wekî cinabî be. Kekê Sîna yanî ew tiştê ku ew dixwest gerey bûn ku kîjan ji wan jî nedihate bi rê bi cî anîn. Lê ewê ez girîng bêjim meselen ew kesan ew kesên ku dihatin em gazî dikirin verê dihat mehê du cara tu gazî kiriba werê dihat du heywa carekê tu gazî kiriba. Pisyara kesa dikirin zêde pisyara kesa dikirin yan dixwastin te rêkene nav civatekê ya dibî tu bo wan sîxoriyê bikey. Ev xwesteka wan ya serekî bû. Di hindek car pisyara kesekî kiriban te nedizanî çi bêje. Yanî ez ez tunê dikeniyam bi rastî bêjme te. Ez tunê dikeniyam min cihaba min ew e bû. Yanî min çend car ji gote wan min got pisyara ew kesê hûn min dike hêza emnî tu yî tu ji min baştir nas dikî. Bo nimûne kabrayê X tu pisyara wî min dike tu dizanî ez geda min kêşe heye. Ez geda naaxivim. Em hêrişê dikine ser yek di koma de, di ciya de. Em geyî xebatê nakin tu bo wê pisyarê min bikeyî. Lê ew e nûşa dide ku ez tiştekê bêjim bo heman kesê ku di ciyê xwe de çalak bî, belke şolê başî kiribin, dixwazî perwendeyekî ser bi kabroyê çêke. Yek ew e, ya dîn bo nimûne hindek lîstek dida te, digot dibî tu wê lîstê de bişixule ve te çi şol kir tu bo me rêke. Ku ew e çi cara min qebûl nekir. Heta serdemekî ku ez li ser nûserê kovarekê bûm, meselan gotine min vere dibî tu berî kovara xwe çap key, tu fayloyê bo min rêkey, em teyî kin piştî hingê. Belkî me tiştek kêm zêde kir. Ew e çi cara min qebûl nekir. Min digotê madem muceviz heye temam gawa derket rexna we ciyê we ew kayê se hew bêjne min ew şola te dirust nebû û gelek dî heta meselen seferê me yê bo derve dihebûn zêde bo herêma Kurdistanê ez dihatime gazîkirin yan dawetek ba yan taziyek ba ew kawan ew kar berî tu biçi dibî tu bêjiye me tu hatî jî dibî tu bêjiye me. Dirust. Û axir car jî ku zixta zêde hate ser min ser mesela festîvala fîlma ya Dihokê ya Dehê bû ku lê min rastî hinek noçên zêde ser Urmiyeyiyên lêrê bûn û min hindek hevpeyvîn gel hindek kesan me çêkir û piştî vê hêdî hêdî min zanî ku ev kêşe tê bû min dirust bin û çimku min çi cara daxwazên me bi cî neydan û gotine min jî gotine min rast tu çi daxwazên me bi cî nayîne ew bûye yanî hinek tişt bi ronî nayîne gotin çimku dibîte kêşe bo hindek kesê dî jî çimku ew xwesteke me kak Sîna tenê li min nayêne kirin sedî seda dizanim li hemû kesê tê te kirin wextê ez bixwazim bi ronî wan aşkera kim bo ew kesê ku têne bankêşkirin bo wan tê te muşkil bo wan tê te kêşe. درست. Kekê Resûl diyar em gehiştine daviya bernameyê û tayma bernameyê jî gelek kêm maye. Bes wekû hewce hewce dibînim ku ege peyameke taybet te bo çalakvan an ku civaka xwe te heye li demeke kurt te bikarî bînî ziman. Kak Sîna, hewce nake ez çi peyama bidime çalaka. Çalak gihiştine agahiyekî herî zêde û bi taybet ew ê cîla nû katîn tew li çalakiyan dibin ema zêde agadar in, zêde nepirsin. Ez bawer im hewce nake çi peyama ez bideme wan lê peyamek me heye ez hêvîdar im bi temamî ew peyama min bête weşandin. Peyama min bo hizba ye, bo hemû hizbên kurdî bi rêya Kurdkanalê bi rêya hêvîdar im rojek bê heta îro rojê çi hebûye bidene la îro rojê de werin ser babeta Kurdistan ser berjewendiya Kurdi li bi hemû ew ixtilaf bi hemû ew çawa bêjim ew şerê ku dişên bêjim pêş de hatine kirin ew hemû bila la bêne ladan û. Tiştek bo Kurdistanê bête kirin, şolek bête kirin ku heta îro rojê nebûye û hizbên me yê Kurdî bigehne tifaqekê, bigehne encamekê ku taybet ew cîla nû yanî ez gelek serê nê hesas im, gelek ji tekîdê ser dikim. Ew cîla nû li hizba derbas bûye, li gelek çalakên klasîk derbas bûye, li gelek tişta derbas bûye û eger ew ew rewşe wisa bişte pêş bawer ke ez bawer im yanî digehime wê qenaetê ku hizbên me yê Kurdî ferq nake kîjan bît xwendineveyekî dirust li cîlan û li çalaka nîne bila hindêza xwe weke bila ew çalakên ku taybet ew ê li nav xwe de ne bila xwe li beşek van hizba bibînin ferq nîne kîjan hizb bît xwe ji beşek vane bibînin çunku ewa ku sibê rojê sibê rojê her goranek di Îranê de hebît ewa hizb e ku tê nûnertiya me biket û sibê rojê bila ew ew ke neyête pêş ku çalakên li nav xwe ya çalakên taybet dîsa tekîdê dikim cîgar nû nebêjim ku biryarên hizba vek nûnerên Kurda me pê qebûl nîne. Gelek spas kekê Resûl Gelivan çalakvanên medenî spas ku bi me re bûyê heta daviya bernamê. Destxweş spas xweşe. Belê bînerên hêja em gêşne daviya bernameyê heta bernameyeke din û rojeveke din mal û Kurdistan her avadan.